Êvarbaş Kurdistaniyê nêja li ser navê rêveberiya Çarpel Medya Silav û Rêz bûyer û rûdanên vê heftê em dîsa îro bûwere ne. Bi hêviya ku vê varê em bi hev re mijarekî berhemdar û xweş derbas bikin, em dest bi bernama xwe dikin. Temaşevanê nêja vê heftê gelek mijarên me hene. Em ê wana binirxînin awayekî giştî em fikiribû lê li ser êrişa em bibên qada gazê ya kora marê me vê heftê biryar da em ê tenê ser li ziyareta Serokkomarê Tirkiyê ya Başûrê Kurdistanê û ya Iraqê bisekinin. Li Başûrê Kurdistanê wekû em dibînin trafîqa çûyîn hatinê gelek zêde ye. Eşkere wexta mirov rewşa Başûrê Kurdistanê dinirxîne ya li Kurdistanê dewleta federal zincîra dagirkeriyê şikandiye û ev tişt bûye li her çar perçeyê Kurdistanê bûye nimûnak û li rastî jî li Başûrê Kurdistanê wexta mirov dişopîne hem ji alî piştgiriya dewletên navneteweyî ya rojavayî hem jî bi îdara xwe rêveberiya xwe bûye giravekî ya demokrasiyê ya pêkvejiyanê. Ev yeka bandorek datîne ser her sê perçeyên Kurdistanê û bi şerê wexta em dişopînin bi şerê Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê jî destkeftiyekî ket destê Kurda. Ev her du statû êdî werbûye ku gav bi gav Kurd ber bi azadiya xwe meşa azadiyê dimeşînin û ev yeka bûye nimûne û meriv wexta eşkere vê yekê tehlîl bike bi trafîqa ziyaret û çûyîn hatina yanî xewa dewletên dagirker reviyayî wexta mirov dişopîne. Hinek anka bi dostanî nêz dibin lê hinek jî eşkere wekî êrişa kora marê mirov dişopîne bi dijminatî êrişî statûya Başûrê Kurdistanê û di destê Kurda de dikin. Ev yeka heger bixwazin vê statûyê xerab bikin nikanin lê jî bi dostanî dixwazin vêya lewaz bikin. Bêguman tehlîla vê nîrxandina vê yekê di destê siyasetmedarayî niha ez ji hevalê re jî rica bikim bira mîvanên me bînin ekranê û em ê bi hev re ev bûyerana binirxînin. Mîvanê min ji alî çepê wexta mirov lê mêze dike nivîskar û rewşenbîrê Kurd Birêz Halît Temlî. Kek xal tu bi xêr hatiyê? Sabî nava xêr debî, silav ji wir. Mîvanê min din jî siyasetmedar cîgirê serokê giştî PKK Birêz Rifat Sefalî ye. Kek Rifat tu jî bi xêr hatiyê? Gelek spas nav xêra davî silav ji we ji xebatkarên ve û ji temaşevanên me resî êvar baş. Em jî sernavê temaşevana û sernavê rêveberiya Çarpelê spasiya cenabê we dikin we zehmetî kişand û hatin û bûn mîvanê me. Ez hema ji ew ê em dest bi sohbeta xwe bikim. Ez hema ji kek Rifat dest pê bikim. Kek Rifat cenabê te mijara me ya sereke me gotibû ziyareta Serokkomarê Tirkiyeyê Başûrê Kurdistanê û encamê wê cenabê te ziyareta Serokkomarê Tirkiyê çawa dinirxîne çûyîna wî ya Bexdayê, Hewlêrê û gelek gengeşiyê din çêbû lê hema em tûrekî bi cenabê te dest pê bikin ewlî cenabê te vê serdanê çawa dinirxîne. Fermo kek Rifat em we gudarî dikin. Dubare silav ev serlêdanê Serokkomarê Tirkiye ya Iraqê û Kurdistanê
لسر چند خالان مره دکاره بنرخینه یک د چپمنیا ترکی دا دمی که دریجه اف وک دولت دخوازن ایریشه که لسر باشور کردستان بکن ایریشا لشکری اوه حالی که دن وک بری پیمانا وان و حکومت هریمی هبو جبو petrol û neft ew dan seknandinê û ceze xwaribûn ew sekinî bû ji nûjenkirina vê peymanê çawa rê û rêbaz em ê bikaribin bibînin dibêjin li ser wê yê ez dibêjim xala din zê mere dikare wek evkê binirxîne û demekî dirêj bû serokkomara Tirkî serokkomarê Tirkî hinek zî tehdît û evkên wê hebûn li ser Ewropa û gelemperî ji NATOyê re wek ew ku zên Rûsya ew kiribûn di vê demê de wek ew pêncqoliya evkê Şengayê digirt paş xwe û wek tehdît zî dikir digo em ne mecbûrê NATOyê ne em dikarin ji xwe re rêzî peyda bikin lê yani pir tiştekî wisa basît nîn bû evî dîtin gelek problem jiyan û hêla din zî di warê aboriyê de pir zêde problemên wan hebû ji ber vaya ihtiyac dîtin ku herin Iraqê û gelemperî zî bi hikûmeta herêmê re hevdîtina bikin vana xal bi xal mere dikare binirxîne yani ew mesela dagirkeriyê de hin tiştên bingehîn hene mere gerek vaya her tim pêş xwe de bibîne ew li bin xetê de problem derket şûn da hikûmet devleta Tirk li Efrînê bicî bû bicîbûyîna wan de ew hebû yani ew îşgalkirin û îlhakkirinê bingehê wî pêk anîn yani hûn jî dizanin di dagirkeriyê de tiştê herî girîng ziman aborî û perwerdebûyînê de dest avêtina deverekî ye û vaya pêk anîn lûr lê beriya van serlêdana vana ya Iraqê bi Îranê re zê hevdîtin çêkiribûn lê daxwaza wan pêk nehatibû bi Îranê re ji ber vê yekê ku li bin xetê zî vana mektebên xwe ava kirin perên wan li Efrînê ew ke û dibistanan da Tirkî dest bi perwerdekirinê kirine lê li wir problema wan bi heştê şabî re heye û heştê şabî zî rastorast bi destê Îranê va tev digere ev problemekî wan hebû Namose divir de ez xwazim têkevim navberê em ê werin ser wê mijarê hele em mêzekin kek Xalit divê mijarê de çi divê em ê îro bi giranî ev rewşa binirxînin kek Xalit me kek Rifat gudarî kir û kek Rifat ew ê ji noxta werê bidome lê ez xwazim ji cenabê te ew ê bipirsim ya ev serdana serokkomarê Tirkiye ya Bexdayê û Hewlêrê bi rastî bû sedema aloziyekî mezin li Bakurê Kurdistanê ji peyman û naveroka wê bûyerê bêtir mirov kare bêje bi giştî li ser mijara magazînê sekinîn mesela em bibên em fikr û ramanên PKK û rexnên PKK ya ji bo êrişên dewleta federal em giş bi hev re dişopînin ew dîtinê wan zane ya jî ew aliyên ku ji Kurdistanê statû naxwazin dewletê naxwazin mirov zane ew çi dikir lê vê carê wek mirov kare bêje sosreta giran yê ecêb aliyên ku ji xwe Kurdistanî digotin di mesela ala Tirkiyeyê de êrişekî pir mezin anîn rêveberiya
herêmê û hikûmeta Kurdistanê hema cenabê te vê bûyerê çawa dinirxîne ya tu dîtinê te çi ye yani em bên sedema vê ziyaretê kek rifat got ne tenê li Başûrê Kurdistan li Rojavayê Kurdistanê li Efrînê dagirkirina Efrînê û sîstema dagirkeriyê û mesela ziman anî ziman em siyaseta dewletên dagirker baş zanin lê cenabê te kare vê mijarê çima êrişekî pir alî em siyaseta her çar dewletên dagirker zanin lê kesayetên der û dorên xwe nêzî dostê Kurdistanê dibînin û ew dikin vê de mê çima êrişekî wer hat em te gudarî bikin fermo kek xalê Spas carektin sılav ji bo stüdyo û temaşavan biradar û dostan. Dema ku me Kurd berê têkevin nav mijara ziyaretê kekfat ji got niha çend lingê wî henin yani lingê navnetewî lingê herêmî û teybet jî lingê Kurdistanî Başûrê Kurdistan û piçek jî tîmê dibêjim bi dar de ye mesela Rojava. û dibê me re baş bizanî ku ev mijar û ev tevger û ev trafîka ne îşê sê çar roja ye îşê salan e îşê 10 salan e îşê 20 salan e dema ku me re yekemîn hinkî rewşa panoramaya dunyayê ku jê bê globalizm bide berçava ku mesela NATO ku tespîta xwedanî deriyê vekirî û paşê welatê İskandinavî û heta neyta bi Ukrayna û paşê ku proje ku 21 sala 27 sala 21 ku saz dibî wek îdeolojî wek sistemekî dunyayê herêmî wana hemû dibê em baş bizanibin ku navenda wî îşî li herêmê welatê me Kurdistan bixwe ye lê mixabin wek akademî wek sazî û plansaziyê siyaset wek hevgirtina xebata bi hev re siyasetmadarê Kurd em îro nedikarin konseptkî hevbeş bikarbînin û em bi vî yekê wek we jî got destê xwe dirêjî biraderê xwe başûr bikin destê xwe dirêjî dewleta federayê başûr bikin ji ber ku wek we jî got teybet jî Almanca ku ez cama dibêjim Turan û Tahran yek tiştê tev û felsefa Marksîzm û Kemalizm divê ku de Kurd li vî herêmî li welatê xwe negêjin mafê xwe netewî temsîlkar û tayînker ji ber vê yekê dewlet jî ranazê bi hemû hewayê xwe bi çapameniya xwe bi akademiya xwe bi siyaset plansaziya xwe her dem li dijî vî îşînin û ev tiştê ku em dibînin ev trafîka piştî wî jî perde henin ku me re dikarî texmîn bike çima dibî çawa dibî em dikarin yani xuye wexta ku me re hinek kêşeya ji ters te bixwînî me re dizanî ku çi dibî yani her roj di roj füze û îhayê li ser serê Hewlêr her roj di roj çalakçî û suîqasên li Silêmanî li Kerkuk her roj di roj astengî û zordestiya Turan û Taran divê rojevê de mesela ku Tirkî bên xalqilma yol yani proja bi serketiniyan pêşketinê bûyî hawî sala 2023 biryar dabûn Türkiye beriya wî ev saleke bi gelek heyet û şandeyê xwe gah Hewlêr kal Baxdad nêrîn û hevdîtin pêganîn İran jî hema tiştê dike ji ber ku her du jî dixwazin Baxda li dijî statuya Kurdistan bi hawekî ji bo xwe bikarbînin û statuya Kurdistanê têk bibin veya dibe yani wek stratejik Mamose divê dixwazim têkevim navbêrê û ji bo fikrê te temaşevanên me baş tê bigihîjin niha 26 peyman hatiye imza kirin lê peymanek heye ku
tenê bi du alî bi Iraqê û bi Tirkiye girêdayî nine, yani bi dewletê din jî girêdayî, yani bibên ew yek ji wê peymanê riya pêşketinê dibên têda Qatar heye, İmarata Erebî heye, Tirkiye heye, Iraq heye, gelo yani yek sedem ku em bibên ya statüya başûrê Kurdistanê lewaz bikin ya jî Kurdistanê bypass bikin hewldanek wer heye ya Tirkiye divê ziyaretê de gelo ew dibe sebebek ku gava de cenabê te behsa İranê behsa Tirkiye kir lê aliyê İranê em ê werin anka lê aliyê Tirkiye bi wexta bi alî şemsiya raya navnetewî ya dewletên Rojavayê ser başûrê Kurdistanê bi êrişa bi dagirkirin û bi evê nikare lê êdî dixwaze bi rêyekî dostanî bi vê projeyên mezin ku Kurdistanê bypass bikin ew jî yani yek sebeb jî ew gelo vê ziyaretê yani alî ixna bikin. Belê bi ya bin ez dixwazim tiştê yani iddiayı û tezê ku xwe bijim bi navî tije bikim belê ev proje sala 2023 ya li Hindistanê biryar hat dayîn wek tevayî gelek pisporê siyaset dibêjin ki li dijî projeya Çîn ku dibêjin yek nesil û yek rê ya jî işte rêya îpekê nû esasê wî Hindistan û heta di ser İsrail û Bahra Spî de xwe bigîne Yunanistan û Ewropa. Piştî ku ev biryar hat dayîn beriya wî Tirkiye ne navê îşî de bû. Lê xuyeyek û paş perdê Tirkiye hinek kartê xwe baş bikartîrî yek sedem ev e. Lê ev sedemana gelek siyasetmedaran me ya jî hevalbend û hat dixwînin. Dibêjin ki ev bû sedema işgalkirina başûr yan jî başûr çû yan jî hîn karîkatûrkirine me başûr hat firotin. Ez bi xwe nelvî yani nikarim binêvî siyaset her tişt dibe em baş bixwînin objektif lê binêvî vale me karî hêsan bivêjî ku ev proje gelo mümkün e wek ku hêzên küresel devletên küresel wek baxşîş çi dabin Türkiye an çi rol dabin Türkiye divî rolî de Herêma Kurdistan devleta Kurdistan û Iraq bi çi rolî bikarbînin. Mesela pêşxabûr û salê ku du sê sal tê axaftin erê rast e her du devletê herêmî Ankara jî Taran jî dixwazin bi rêya pêşxabûr mesela Xabûr û statûya devleta Kurdistanê bypass bikin merkez bikin. Lê dibe em yani dünyakî nû ava dibî temamî peyman û hevhatinin berjewendiyên hevbeş ku bi rêya globalizm devletê herêmê û Kurdistan bi hev de dikaribin çi bikin. Niha ev îddia herî xweştir û herî zelal dema Özal hat axaftin ku gotin ki başûr daxilî wek federalizm em karin biaxivin daxilî Tirkiye bivî û tê îddiakirin ku devleta Kur ya Ankara ji ber vê sedemê Özal cih rakirin şolê rakirin. Di ber vayekena de Tirkiye kartê xwe lîstin paşperdê em dixwazin bixwînin em nizanin çi heye lê em behs zanin ku sistemekî nû ava dibî hişmendîkî û plansazîkî sed sala bîst yekemîn nû ava dibî wek Kurd û Kurdistan divê em çawa xwe di vî kêşeyê de bi cih bikin. Rola me xwestina me ev e. Di vê yekê de Ankara piştî sed sal û du sale pêşî hazir kirin amade kirin işte Serokvezîrê wanî derveyê çû serfermendarê wan çû vesaire diplomasî cana cana wanî dibî berê diçin pêşwan amade dikin û paşî jî tên kerem serdana Iraq û Hewlêr hat kirin. Serdana Iraq li Baxdayê kesek Kurd bi navê Latif Reşîd Serokkomarê Iraqê Sudanî Serokvezîrê Iraqê Hewlêrî jî malûm e.
لی مخابن وقت گو بالون کات تکان یا جی ماینی تقیه کسی که لسر چه تکیلی و تیبندید نوا بغدا و آنکارا چه دبن گلو اف تیبندی بغدا و آنکارا به چه هاویل دجی هودیرن یا جی سودانی دما چو امریکا چه آخری یا جی سرلیدانا اردوغان گلو چما هات iptal kırın. Vana nahvin li vak ve go mayni kat takandın. Mesela Ali o Biyamır Rojev magazin bu magazin karikatize bu. Dibi mere bir prisya yani. Dibi seru komari bağda Irak'ı tıştı ki Lugor Bejevendi madem pişti Saddam Irak bu komara federe madem Kürdistan devleti heremi federe ve Kürdek dibi ev cihenik plansazı xo bejin. Mesela Ali biyamil gelik hava yani manipülasyonu, psikolojiye, stratejiye gelik havayı merekari binirxeni. Diverte betir stratejiye bakur esaslı benim, o manipülasyona bakur esaslı benim. Tabi ne hamu bakur kaskım teybet ve go ev emi ve konsepta imralı. Yani konsepta ku devlet bun o tepsikariya dahatuya xoy taym güçbo kurda vaktişki paşver rud bini o idi tane li Türkiye bivin hemolatiye dınava evde demokrat. Manipülasyon hem gizlanın. Naha az fazım çent iştabecim ku مخابن دل دخوازی کو چاپمنی کی می بروح obdamari netawi و هجمانی netawi هبی کو دواری و هوانا ده یکسر objektif بی و پلانسازیا گلی خوبی و بده بر گلی خو پروژه چی بی چی نبی اری ممکنه کو روح ما من او نویسان روح ما بوی عالی دیشی جی ممکنه ام عادس جی بیزن لینه معنا کوزی مثلا تو تشتابیجم لسر manipülasyonu ku ev artışa çapameni her dem her çarali amadeye o kuşut bir manipülasyon ki mesela çarpış mehberi Süleymani vekerina üniversiteki muazzam Kürdistani çi bu rezdar neçivan berzani beşari merasimi bu li ezvanat dibêjim hişmendî anjî çapemeniya TikTokê bi TikTokê wek kirin ki montaj kirin o servis kirin gotin ki neçivan Barzanî bi avaza yani bi şerxiya ölürüm Türkiye'm üniversite vekir. Ey be şerme ne etike ne ahlakiye. Li mukabin çidin denivisandın çidibêjin şu anda beni o yadıcı çapameni ki meynetavi ancak objetune kuam kabuginin geldi kuam bejin Rojev eve rasti eve mutxas naha ku mesela şeder ve vanji televizyon ki netavi rastinci xadis satalitu kabugini her malbata Kurdu Kürdistani haba düdü yani düdü menakonu pası varım mesela ali düdü 4 sal beri mesela hamu kesani kesek şu Rojava şitçiye kurbanç gerilek becerdin paramotor yani bir motorya paraşüt ve avet viyali Ali Türkiye teslimi polisa bu ta eznav nademiş berku yani nefaşeli ekuzani zani ev kesa paşi hat diyarkeri kullavi yek bari Serokiye Belediye bu paşe bu parlamenter nahal Avrupa'ya lavi bir kesiye ev kesa haman demi lehevlir bu behenek otonom o antifa o nizanım çepkiri emi bejin Avrupa Almani ku tevayı van ezvek radikal dibinin ne kuldeci çepkiriyemim em gelik çepkiriyetin li ev radikalizma ku mesela vek evi ku liseri çay Kürdistan'ı bir cihbunun tuvan beri çelkesinin bir navi şoraşa gelin hevbeş lur
بجیبونن اجوان دبیجم جاجانان زپاتیس لوله زپاتیس او شبو بولو خاصا دموکراسی دخوازن او چاپ او بویرا لهولیر دیسانی مانیپولیات کرن و گوتو کی işte هوليردك اشوات تبيته گوتن هوليردك برايو فبكي و دقالين و اريشتك حال بكي یک herkes zani ekonu zanci nahat bejim dema ku rezdar Mesut Barzani pır sali beri hat Ankara jer hat gotun heger tu hasdeki em de be öcalanre mundkarın ditin haditini bikin peyva kuikir got ki nebdeli meneku ez kese Kürt de nava kelep çözüyorlar bivinim redkir heger tibi dibejim ev ahlaki kurdayatiye ev ahlaki siyasiye ev ahlaki stratejike loma kesek mina Saddam dahi dibejik ki zalo göper heger tiştik hasari xwe xwal kurda bigirin lewra Kürt xwedî wijdanin lê mixabin em Kurd û Kurd şişev dixwazin dibe em wî hinkî vekir باش كيك خالد امي ديسا زيور ماليته امان كام كيك رفات سكنه ez alî tarih bikim o zî biqedînin باش فهمه niha protokol beta ku Ermenistan jî tê Ankara Yunanistan jî tê Ankara an jî Ankara şewa derana ev tişta heye lê ev çapemeniya manipülasyon wer Tirkî tenê ala Tirkî nîşanda û wek ku başûr teslim bûye destê xwe rakiriye û dikin êrişî xandî dikin servîs kir mixabin biya min hekê wan viyekirtin nebû û ev manipülasyon ev çapamenî rolekî pir xerab dirêzî divê tura duyemî dem dikarin dewam bikin باشه نا بخواه ذاتی دوی مجاره ده پارێزگر هەولێرê daxuyanî da دوێ rojê de got ne tenê em ji bo ala Tirkiye werdikin em protokola me kîjan welat serok dewlet wexta tên cem me em vê muamelê nîşanî wan didin muamelakî taybet ji bo ew ê nine û ya dutiya divê merî nav bike yanî em bibên zêyanka ji kek Rifat girêdayî vê mijarê ji kek Rifat jî ez ê bipirsim niha dûr de sê al hatî dardekirin ala Kurdistanê ala Iraqê û ala Tirkiyê lê hin xêrnexwaz rabûn em bibên tenê ala Tirkî derxistin pêş û rexnê xwe ew bikin kek Rifat ez ji cenabê te dixwazim dîtinê xwe tê jî ser vê mijarê ser bûyera manipülatîv û ya dudiya Tirkiye divê mijarê de mesela vê serdana xwe de behsa operasyonek tê kirin û Tirkiye divê mesela operasyonê de bi ısrarê gelo ew divê operasyona ku li Tirkiye bi dehan car operasyon çêbûye lê vê alî operasyonekî pir mezin û behsa qedandinê dike gelo yek Artêşa Iraqê bi vê ziyaretê ew ê beşdarî vê operasyonê bibe a dudiya ku ya herî qeneeta min ya sereke gelo ew ê Îran beşdarî vê ew ê bibe em zanin ku Qandîl beşekî mezin yê Qandîlê di nav sînorên Îranê de gelo ew ê beşdar bibe yani Îran beşdarî vê operasyonê bibe ku ez bixwe yani bûyî şiklî şîrove dikim êrişa kora marê wek bi şiklekî bersîvek bû cenabê te vê yekê çawa dinirxîne ev operasyona ku tê behs kirin ku Tirkiye dibe em ê vê meselê vê mijarê vê havînê em ê çareser bikin cenabê we çawa şîrove dike kek Rifat em we gudarî spas kek Sirac ya vê êrişê de yani xwesteka Tirkî tenê bi xwesteka wî bicî nabe yani roja ku ew digotin em ê êrişê bikin roja din li bin xetêzî Amerîka alîkariya şavê apoya kir li
لبن خطی دا روجاوای کردستانی دا ما ایرشا ev ki Türkiye gava ko erişe bike vur gelo mesela lur problem ev ki ve ku tego ev mintika dibin kontrola İran'ı daye u lur haşti şabizi heye ne tane PKK'ye le gava ko erişe vur bekirin haşti şabizi ve ev bu İran dike vanav ev ki jber bi az pir ihtimali ki mazın nadım kusa erişe ki atında bu niye lur bekirin jboçi yani heleke peymanın nuçedibin divan peymananda normal tevra Türkiye dihin ve ki ku Cenab-ı Vezi got ev mesela ev ki proje reya peşveçuyine da ne devleta Türk'teniye Amarat-ı Arabiye'ye çend devletin din ku bi destê Amerîka ve birêve dibin ev jî di nav vê peymanê dane Tirkiye bi vanara vê peymanê gava ku çêke gelo tiştekî ku Amerîka nexwaze dikare bicîbîne ev yek pirsa din zî yani destpêkê da min got Tirkiye li bin xetê bicî dibe evî gerek em qet ji bîr nekin di sosyo-coğrafik a bin xetê perçebûyî Tirkiye li wir li Efrînê heta Helebê bicî bûye ji wir gelo yek dikare Tirkiye ji wir derxe lê ji hêleke din zî Amerîka li wir dixwaze hin tişna çêke yani ne wek bi tîpên mezin lê bi tîpên piçûk mere gava ku bifikire yani ez ne di baweriya ev kê demek ku Kurdistan bypass bibe li başûrê Kurdistanê ez dibêjim şuna bypass kirinê belki ev kevî frezê bêdayîn yani bi Tirkiye re çi peyvîne em nizanin gelek tişt derheqê me de tê peyvîn lê mixabin hezar mixabin ne çapemeniya Kurdistanê Kurda ne em ji tu tiştekî agadar nînin yani ancak em dikarin şîrove bikin bi şîroveya em dixwazin bikevin nav vê gengejeyî yani biya min İran pir nerehet e ev ji xwe êrişa koramarê ji bo vaya ye vê nerazîbûniya xwe nîşan dide lê hêleke din zî xwedî lê dernakeve nabêje dibêjin me nekiriye ê me nine em nizanin yani çawa me re ji nav vaya derkeve ez nizanim lê Tirkiye ew êrişê ku Tirkiye dibêje êrişa fire zehmet e gava ku vê êrişê bikeve bike İranê zî wê bikeve nav vê problemi. İran direkt ve bir kere ejber ku heşti şabi lure. Hem mesela evki yani ne tane Kandil'e aynı tiştli Mahmur Sincar'e da zi pırskireke o Luanda nazi aynı problema çevike. O PKK lur duali yani çebuyin vrda duali se ali dixebite he aynı çend aliyevi heye. Hele vi Kandil deste İran edaye İran lur dikare wan bixebtine bixwazin nexwazin lur evkin u problema wan a bin xetezi jiber vi hertim bi aloziye. Aynı problem PKK li bin xetê da zî ev destpêkî da ku ve got erişên ew kê kirin enes biroyên NSK kirin ji wî cuda nine bi wî re girê dayiye ji ber ku bin xetê da hin bûyeran dixwazin ew bikin flû bikin hinêka kek Rifat ez ê werim wê mijarê esas bîstekberê mamoste Xalit mijarekî girîng got go yani mixabin go çapemenî yek alî gelek tişta propagandayî dike mirov wexta ji Bakurê Kurdistanê li bûyera dinirxîne yek alî bûyîna çapemeniya
Bakurê Kurdistanê dişopîne alî Kurda mirov dibe dewleta federal hebûna wî dewletî neyartiya Bakurê Kurdistan dike di eslê xwe de pencera ku ji dunyêr vedibe û îro Kurd li raya navnîskirî xwedî hêzin xwedî quwetin bi dîplomasî bi hewildanên Başûrê Kurdistanê divê qonaxê dene û divê mirov minnetdarê wê ew ê be. Mesela yekcarna di nav yê başûriya de wexta mirov dişopîne ew heyeta ku protokolê de derket pêşberî dewleta Tirkî dîsa pedeke û yeneke bû yekcarna tên di temsîlê de dixwazin wê statûya xwe wê hebûna xwe biparêzin. Lê mixabin li Bakurê Kurdistanê tedî berê de nîrxandina de me digo hêza pêncemîn çapemenî ye. Mixabin îro hêza pêncemîn Bakurê Kurdistanê heye ew hêza pêncemîn neyartiya statûya Kurdistanê dike. Ev jî yanî rewşê pir xerabtir dike. Hêvî ew e ku em bibên siyasetmedarên me bêjin ku wele li Başûrê Kurdistanê statûyek me heye, li Rojavayê Kurdistanê statûyek me heye, li ciyekî din jî statûya ve dibe em ya xurttir bikin pêştetir bizin. Ez dixwazim ji cenabê te ew ê bipirsim. Gelo ev êrişa ku serdanê de êrişa ala Tirkî û nizanim êrişa hikûmeta Kurdistanê vana bi dewleta Tirkiyê hevalbendin. Cenabê te vê êrişê çawa din nirxînî? Sebep çi ye? Yani çima wer dikin? Û vê carê jî hin aliyên ku ji xwe digotin em Kurdistanî ne tevî vê karwanê bûn wan jî êrişkin. Di çawa din nirxîn? Tek Rifat em te gudarî kirin. Ya vaya dualiye yani vakta ku Brez Serok Mesut Barzani an Neçirvan Barzani an Mesut Barzani hatin Türkiye hevditinin wan dazê ala Kurdistanê û ala Tirkiye hat alkandin. Yani mere gerekli bir evke binêre. Lê hinek zî evke normal ew alkandin. Lê li vir problem çi bû? Ew di Qel'a Erbilê da bi ew ala Tirkiye nizanım sembolize kirin em pir mazın bu yani pir ew bu şxo veke ku vego çapamenî dualî ew dike em zê hinek ew malzeme didin evkê pêşiya xwe yani biya min pir zêde wisa li ser bedana li ser Qel'a al nîşandan yani ne rast bû lê ala Tirkî bevdîtinan da her wê hebe bixwazî nexwazî wê hebe yani em zê wexta ku herin cem wan ala mezê li wir tê alkandin lê hin insana spekülatora hazirin ji vê evkêra malzeme ku bikeve destê wan bixebtînin an tiştekî normal e al yani dihevdîtinan da kîjan devlet ku tên bahev ala her devleta ve bir alkandın yani diplomasi eviye tu nikari beji az alata nikarim li vir balkinim. Le pir zêde mezin kirin zihinek sosyopsikolojiya me da evke belki ve bir ave berê ev civînên me yên ku li Tirkiye çê dibon tiştekî acêb ama balkêşe aynı tiş ji bo virazî me re dikare bêje civînên me de yekî tir ku bihatana bigotana silav selam heval no û hema herkes şepika lê dixist çi bû te digotin vay heval dibêje Kurdî daxife lê kes ne difikiriya ku roman nivîs û nizanim helbest nivîsên Tirka hemî Kurdin me nedît yek Tirkiyekî çepikek li Kurda xist ev sosyopsikolojik tiştek evke yani me pir mezin kir yani evke pir zêde باش کێک رفات دخوازم کێک خاڵت ئەوێ بپرسم نها me کێک رفات بەحسە ئۆپەراسیۆنێ کرد و ئەv ئۆپەراسیۆن ڕۆژەva siyaseta Tirkiye de ez cenabê te dixwazim ew bipirsim gelo sed operasyonê din çêve heta li Bakurê Kurdistanê
hebûna netawa milletê Kurd neyê qebûl kirin. Zimanê wî ji alî perwerdê heta ew ê bigire di Magzagonê de neyê garantî kirin. Ev operasyona gelo kanı pirsa Kurd çareser bike? Ya jî ji vê operasyonê kanin encamekî bisînin em te gudarî bikin kek Xalid. Helbet rûpela Kurda wek siyaset cuda ye û ê Ankara bîbîtaran cuda ye. Biya min hemî girêdayî ev mesela ku em bêjin koridor û plansaziyên ku li ser dewlemendiya herêmê taybet jî li ser Kurdistan, taybet jî li ser Kerkûk, petrola Kerkûkê û gaza Kerkûkê çêdibî. Hemû vî hawiye. Yadin elbet ki ev ê çareser nebî ber ku Tirkî ji serî de heta îro wek pirsgirêkî ewlekarî mijara Kurd siyasê xwe û mixabin piştî ku siyaseta Bakurî sereke ev tişta bi riza jî îmza kiriye. Dibê îdî em qet yanî ne veşartîn vana riza daye ku erê kartî wî li ser Kurda hinkî rihettir e. Yani em dikarin bêjin heger neş berjewendiyê em ê bên CENTCOM û Pentagon û İngiltere û AB û Fransa û nizanim yan din bî Türkiye dikarî di rojkî de ew yani werdifikirî ku Kurda ne tenê başûr Bakur jî û Êdinê jî ji xwe Bakur bi dest xistiye Rojava jî bi dest xistiye lê kêşe heq û ne hêsan e. Kêşe İranla alîkî dixwazî bi salan e dixebitî di ser Musul û Lubnanê re xwe bigênî ku jêr bên xeta berxwedanê eksena Hilalî Şia xwe bigênî Sûrî dewletê din küresel û yê din dixwazin ku mesela proja pêşverû qalxinma yolu xwe bigînin di ser Musul Ankara û xwe bigînin Ewropa û mixabin PKK ji do û heta îro ve ev cî ku niha ji ber ku Kurd hemû bibana yek û hîcî dibên bivin yek daxilî axa Kurdistan bikin xala sed û çel û xala sed û çel PKK her li wir e. Yani li Şengalê, li Musulê, li Kerkûkê. Ev hevdî tinana wek wego Kuba Talibanî wek em ê bên yeneke jî nav de bû, Heştî Şabî jî di nav de bû, heyeta ku ew dûdîn, lê wek wego kesî êrişî van ewana nekirin. Tenê hewlêr û al daxil din pêş. Loma min got stratejîk. Stratejîk çi ye? Heger hereketî cana me re qehr dibî, heger hereketî hilweşandina dewleta Kurdistanî wek ruhê duyemîn ya pazê tabaxê binirxînî. Yekemîn pazê tabaxê tu Bakur biterkînî û tu bêjî li başûr min ruhê duyemîn pazê tabaxê dest pêkî diye ku wateya wî em sahî jî dibînin hûn nikarin bibin dewlet ez nahêlim bibin dewlet hûn xayînin her ku heyet derdkevin derve manipülasyon hazır e. Biya min hatta ku İran yani Tahran o Türkiye o Bağda li ser vî projeyê para hevdû ikna nekin tabii ki elbet jî hewlêr heye ew ê tu operasyon çênebin wek herdem operasyon mümkün e ku bi îhawsiya û reşayî jî çêbivî ji ber ku migo destê karta Ankara li ser Kurda bi münasebeta ku Bakur yekser hemû mevziyê xwe îdeolojîk, stratejîk, rêxistin terikan dinin, ji nodî vir de ev eşkere ye, karta wî rihet e. Yani tu programa wî li hundir bira kes nebî ku ez vir dewr dikim, li hundir tune li Bakur. Tenê çi ye? Tenê ku başûr û Rojava têk bibin. Lewma Tahran bersîv da ya jî hêzên Tahran ya jî ew hêzê ku bên paramilîter hemû li saha Kurdistanın. Ketab Hizbullah, Heştî Şabî, Hizbullah Lübnan, hatta Yebeşe û Heştî Şabî eşkere
Şibağda herkes zanni ku maaşı kodesinin li tücari her ku peşenge şedbin ku çuma hevlerini kari maaşa bede karmenda u memuran tu belen gaziye wan ser maaşa tünün. Levma ev operasyon etmeyeceğim ev ziyareta Erdoğan kul Amerika hat iptal kırın Hamud paş perde de bana bazarın. Hatta ku meret bir eşkere bipirsi. Yani hinek biraderi evi kuvagu Kürdistani u erişi vi işikin yaji bu manipülasyon baver bun. Başa ku başur dahili emi hipotez içekin. Başur dahili bakur yaji Türkiye bevi. Gelo evi bakur bevi başur yani federasyon, statü, ağlar rengin, o emevin parlamento yan evi min der ki kotumu evi başur vara Ankara mina mekole seran andımız bukhini. Yani evi yaji evi Çanakkale ruhu o anafatlar ruhu Slav bisekini. Na heger kesik vi tezi iddiatke bırabini vitişti. Da griye zebejim bu çağı mümkün ku başvur bundu beşin hat frotun, te frotun. Avane hamu manipülasyon loma mı go mesela ali strateji çiye ezbek strateji tipoloji Kürt li bakur nuh çê bû. Ev tipoloji teybet bi rêya kamûtayê ez bêjim wek ruh jî li dijî birayê xwe ye, li dijî dewlet bûnê ye, li dijî tepsîlkarê başûr e. Lewma mesela ez dikarim neyî de teze roja ku bakur ev stratejiya esas girt û berê xwe da başûr lewma wenda kir. Salê nodî vir de ye tehlika devlet bûna heye real sosyalizm hilveşiya ye hemû devlet çê dibin Türkiye wek devlet ve aqlê devlet bi plan ki ev teorizasyon bi mesaiyê Ankara û İbralî her kevandanî ava kirin. Her 5-10 salê berê teorî çêkirin. Sala em ê bin 2010 ve çareseriya yeketiya millî, çareseriya demokrasi, çareseriya biratî, Nevrozên Kuvayî Millîye, ruhê anafartalar başevun li Ankara yan jî li Şamê ya jî li Tehran. Hûn ji bo alên van dewletan rêz digirin. Hûn dibên tu problema wan tune. İdeolojiya we hûn merc em ê bêjin hûn dibêjin. Başa derdê we bi ala rengîn çi ye? Yek. Dudu, hûn li ser dîroka Başûr û Kurdistan rûniştinin. We rengê sor berjêra avêt, we rengê zer berjor bir, we 21 em ê bên tîrêj hilweşandin, hûn bên ev ala Kurdistan. Hûn dibên ev dîroka Kurdistan. Hûn dibên ev rihê Kurdistan. Na heyla ne ev. Heger bir Soma, wî jî bêjim, bi Soma rihê eş be. Heger ku rêya ku Kürt wê demê digotin bop û gop û nizanim çi û top xwe bigihandana behra spî îro ev tiştana nedbûn. Ama dîsanê devletê bi mesaiyê İmralî û aqlê xwe devletê ne mesela AKP û CHP û MHP ye. Bira kes nîşanê neguherînî. Heger wê demê bihaştana Kurda xwe bigihanda behra spî îro Kürt hîn bêtir pêş debûn Rojava û Başûr yek bûn. Lê camêra û caneka eşkere gotin hîna jî eşkere dibêjin sedema ku îro jî bi mesela alê dibêjin sedema ku dibêjin Başûr ya jî dewletbûna Kurdistanê İsraîla duyemîn e divê em êriş bikin sedema ku çepê Tirkan çepên ez dibêjin solîze çepbûn ne ev çepe? Çepên solîze ku bûye fermandariya siyaseta Kürt sedema ku ev lûleyên li Kurdistan bicîbûnin çend guleyê wan li dijî hewlêrin piranî lê dibêjin em ê wî guleyan ji Bol û Qasam û Samsun re demokrasî bînin ev stratejîkî xwekuştin e. Stratejîkî xwekuştin e. Stratejîkî harakîrî ye. Ev operasyon mümkün e ku berê ji bo
raya hundurin bu Türkiye desti Erdoğan frebivi u kubeji demki tekevi li bi hudud paşi vegere li dibi evi presici ki ve çare gelo Amerika bi çahavi Ankara kuncav kiriye yani Ankara çıda Ankara dibi teşna bide dibi siyaset dersi bir işi bide yani bernama Ankara şu bu Kurda çiye ez ne bavarım ku Amerika bu gotuna ku yani hind ez eşkere persim diroki bir persim gram bir persim ebradana yani emi bin nerin tezlik dibecik yani gelo mümkün ku Cezayir'e duyemin listerseri Kurda peyde bebe ez vek şerti İran vek küres yani globalizme İran kolum Kurdistan cibiye vek şerti Kurdistan İran kubiye devlet ez ne bavarım ku ev şerdana lisanı seri Kurda vere dara kirin ezi bavarım belki hissemiş var fazla ki evi başur heger birin dar bir jivi bimini dibek ku peş feci bikevi le Ankara bi pir ali beryawi ke fatjigo bi Soma ku mesela S-400 S-400 füze Rusya standını dici F-35 Amerika dengawi keşawi mezina ogu ku yani Amerika şu bu bercemendi yok be karbini şu ko eşkereci bister ba gotunun F kesana bu gotun avan terörist yani gotun avan YPG çidikin bejin embikin yeter ki vur bir şey neydi em nahidin yani iro jitmen teröristan avadı bi behrin embikin le Amerika viyeka evnekir iro xuyayeku disane Ankara hedi haber kampa bloka Rojava dedikşin yani NATO o Amerika o işte yeketi Avrupa mesela persaviş gibi merhaba serok komare Alman Vandamana her le Türkiye bu Teybetli Antep gelo siyaset gari persimavi işi biti o plana wan çiye ku gelo dibe ku listek seri Rojava disane çebevi gelo dibe ku kamışıcı bir Afrin yani gelo çuma Afrin amnakır plan saziye ku madem ku haku amışı ala Türkiye kahru nefret dikin başka kelimkin Libistane Türkiye kul Cerablus avabunun Libistane Üniversite Türkiye kul le Afrin avabunun باشه ما وقتا ما عندك ما دیتنی خو بین سرهف از هین 2% اساسی هيا مي وياج كرفات وجناب تب برسن قلتني خلاص بكت tamam yani من نفيتان بجي هني كاس بتشا عقليه نظام از مخوك عقلك راسيوناليزم دي benim نظام çuka jiye gotnamın doxazın ku hevler anji Kurdistan ve Herkül Türrola hevler ku ve Herkül tüneye ev mezici tüneye ev Pentagon ev Centcom kul herima Kurdistan roj broj o Rojava de deyle zor de terafar füze u bomba vakt mesela naha korbor de serseri varın doxazın ku hevler bir akli xo de peş ve Herkül ليدبيدي برسيبكن حقو تجربة و سربيحاتن و ديروكا كردستان هولير مساعدة بكن كو وقت دولت درفت واجه هنن او جدكارن خبخوينن چتبي چنابي اف قطنا من نمانا كو اموان رخننكن ياجي ام تشني بپلان سازي و بپیشنیاری نكو ام بيجن روحي دويامين ya pada tabağı o eriş o bu kujun bu kalrin hatta hakaret o küfrü o şdokhinu berjer lisan dibecim vakt gotana galeri aybe şerme kerenke باشه ما مستقلك سپاس از کک رفات برسم کک رفات بیسک بره کک خالد بحثا yani eveki ku Cezayir'a düyem verejiyandın
û dîsa dîtinê xwe gogo ez ne duê baweriyê de me ew bijîn yani ew bibe ev hêzên navneteweyî destûrê nadin ew bi rastî jî wexta mirov siyaseta dewletên rojavayî di serî de Amerîka Yekîtiya Ewropayê wexta mirov dişewpîne wek sîvanekî ji bo her du perçên Kurdistanê hem ji bo Başûrê Kurdistanê hem ji bo Rojavayê Kurdistanê sîvanekin û bi rastî jî ew nebin wexta mirov li siyaseta her du dewletên sereke ya Tirkiye ya Îranê dimînin 24 saeta de kanin ev her du statiya jî şolê rakin ew nayên lê tiştê xemgînî di du mirovan ji bo dewletên rojavayî têgeha demokrasiyê mafê mirovan rêzgirtina حقوقا یا jinan ya ciwanan ya insanan têgeha herî serekeye û ev têgeh di raya giştiya wan de jî pir ew gelek jara wexta mirov siyaseta wan dişopîne dibe yani li rojhilata navîn Başûrê Kurdistanê girava demokrasiyê azadiyê çi ye em bibin 25 salên vê taliyê noxta ku em hatine lê ciyê xemgîniyê herkes behsa me dike li Rojavayê Kurdistanê du roberê em bibin êrişî biroyên enekesê kirin û biroyê şewîtandin ya PDKS û ya PYDK lê ew bûyere Amerîka bi xwe şermezar dike û dunya çavê dunya ser me ye û statûyek heye divê ew xurttir bikin lê wexta bûyerên bi vî rengî çê dibin yani dünya dibêje ev sîstemekî li vir serdest bibe ew ne mafê mirova heye ne demokrasî heye yani gelek cara ev ciwanên şoreşger wek gel û muhalîfên xwe terorîze dikin û kes jî nikanin ji wan re tiştekî bêje tê çi bêjî gelo ji bo vê yekê kek Rifat em te gudarî bikin û ke Xalit got ez ji wir dest pê bikim bêmûre yani siyasetên devleta ne ji bo salekî û ne ji wer spontan çênabin yani li gor 30 salî li gor 40 salî 50 salî siyasetên xwe dimeşînin di vî çerçevê de gava ku binêrî cenabê tezî got Amerîka êrîşana şermezer kir di aynı deman de alîkariya wan zî kir gelek alîkarî zî çend roj berê li bin xetê kir lê li vir şansekî ew heye yani ez bawer nakim ku ji nûva hin tişna ji bo me têk biçe ji ber ku ev xudanê dinyayê ew devletên mezin proje xwe çêkirine yani ji bo wî zî ji vê saetê şûnda nikarin gav şûnda bavêjin devlet atir dikare gav bavêje ji ber ku sinyala wî zî dide yani sibê roj heger ji nûva destpêkirina a aşîtî û li hev hatinê dest pê bike qet ew nebin yani ne ihtimalekî dûr û dirêje divê evkê de ji ber ku gelek ew kirin yani Amerîka têra xwe mesrefsî kiriye li Kurdistan yekser ew nabe problem çêlû problem em gerek xwedî li evkê xwe derkevin yani li Başûr zî yani zûtirîn gerek hin gavan bê avêtin mesela ordiyê mesela pêşmergeyê mesela Silêmanî û ewke hevlêrê ew pirsgirêk çarekî gerek ji vayera bê dîtin heger ku çare bê dîtin pir zûtirîn hin tişna dikare derkeve ortê yani li wir zî dîsa problem de facto hin tişna derdikevin em bi xwe nikarin zor bidin hin tiştana evana ku em helî bikin rê ji me re hê kintir dibe yani ew ne ew mesela êrişê da ew kozê PKK'yê zî daxuyanîkî dan gotin ne emin lê ciwanên Kurdin ciwanê Kurd zî ciwanên wan e yani werbûyek ew bêjeyeke Kurda hebû digotin bi gur re diçin nêçîrê dikin bi şivan re zî digirîn
گریانê dikin. Yani aynı evya wekekû ji me re hatiye gotin bi vî şiklî em dimeşînin. Lê çara ev tune lê ev tirsake xalis zivlar habe ez dibêjim Qamişlo ticarî nema dibe Efrîn ji ber ku şansekî wan heye wek sosyojografîk hidûdê wan bi Kurdistanê re girêdayî ye. Ê Efrîn mixabin ev perçebûniyê da ji bo wan rojên tarî belkî ev derkeve ortê lê ji bo Qamişlo tiştê wisa zehmet e. باشه gelek spas kekrifat وقتامه خلاص بو لی دوی مجاره ده دخوازم کک خالصی گداری بکم و ام هدی داویل برنامه خوابین ماموس خالد از جناب تام گداری بکن نها نج جاره که چند جاره جوان شورشگر ایریشی بروین پارتیین سیاسی محلیفه دکن انا کسی پارتیین دناو انا کسی دکن ایریشی آلا کردستان دکن آلا کردستان دشوتن هر جاره ریوبریا خسر دبی تو تکلیه کی ما وان تنیه او جوان شورشگره نه افتشت وقتا مروف کریارین رژیم سوریه دشوفینه gelek kes ji bela ewlekariya jiyanê tuneyê koş dikin penaberiyê hildibijêrin diçe na anka heger rêvebiriyekî herêmekî dibin kontrola te de be û divê kontrola te de wexta ciwanên şoreşger carekî bike mirov dibêje wele dibe lê bû çend care êdî werbûye ku gel siyasetmedarên wan tu müeydekî ser ciwanên şoreşger tuneye ji tirsa giş ew ê berdidin welatê xwe berdidin wê çaxê çi ferqa rêbaza dewleta dagirker û ev tiştana wexta tu ewnekariya hem welatê xwe nikane biparêz çi ferqa wî heye yanî sebeb çi ye dixwazin vê statîyo bela bikin ya jî dixwazin nefreta dewletên Ewropiya Amerîkiya yê ku Kurdistanê diparêzin dixwazin wê nefretê bikin sibe werin bêjin wele îxtidar jî em bidin vana vê îxtidarê nikanin birê vebin ev plansaziyekî wek bi zanebûn tê kirin tê çi bêje gelo mamoste em te gudarî bikin Belê وەک تەناوی وەژی بۆ ڕاستە نە دەربکە و نە دەه دەربێ وەک شەرمەزاری پشتی کۆرمۆر و بە مەسەلا ku hûn bên civanê şoreşger heta yeketiya netewan beme ji bo kormor Amerîka vesaire şermezar kirin Amerîka ev mesela civanê şoreşger şermezar kir lê belkî dikarin bêjim nîv pozitifik İlham Ahmed siz bawerim agadarîkta ku wek fatgon neş ben ne zanin lê mixabin ne yekem care mesela sêmalka em herdem zanin lê mixabin êrişkirina xeta Kerkûk û Ceyhan em herdem zanin lê mixabin û sed mixabin heger ev xortana li Qamişlo filamayê partiya kesk û û şîn hildidin lê berî xwedin hewlêr çêra dikin lê mixabin ku rêveberiya xweser divê haya mejê tune lê her kes dizanî ku heta îro ev rêveberî li gor normê navdewletî navnetewî hilbijatinek li hev hatinek li hev şêwirandin yan jî felsefa Kurdî pêş yanî wek filozofiya siyaseta Kurdî nazim felsefe siyaseta Kurdî pêşbirin yan jî destpêrêjaniya birayê xwe başûr mesela peyamên dohûk vesaire meket nedî yani pir ecêbe ez li Qamişlo hilbijatinê bakur bikar bînim erê wek aligir xweş e felamayê Partiya Yeşîl Sol lê erî jî birayê xwe bikim lê pir ecîbe ku bêjim dexortin Salî Müslim derkes şîwanî got bû dexortin em çer bikin tu divê qey yani
خورتی محلی ام نکار وزارت بکن هنکی حسیات وان گرمن و عشقن فلان فینان لی ام گزانن کو دما خندگا بناوی خورتن ولات پاریس بدهان ریخسن چی بون بلا بون دبی ام دست بسیدن لی ام گزانن دم کی بناوی تاق و چاق و پاق لباکور ریخسن چی بون بلا بون لی ام گزانن بناوی زاروگن آگر تشتن چی بون دارستان atı şoktandın paşi bela bun. Li em kış haydarın ku ve demi saroki miti bu Hakan Fidan iro vezine de got ki em şer per insane em şuali de fısteki davejin paşi şer dest bedike. Vane hamu bun. O mukabil sen mukabil. Em kışanın icazibecim kadderdi ve çevuk bu. Yek Salih Aldar Halil pardon. Nahan zani kes zani. Agahdari da got ki heger neşme ba naha şam 10 teklavit bana Suriye peşe bana. Menekir. Düdü Karaylan Mekket hiz ne de ku emlidi devleta Bağda tü çalakya bükün. Nihayet dema kuş Mahmur derketin Mahmur'dan Bağda'yı. Sesi bayıku Kandil herdem dibijin. Tahran em nahil bikevi emi Tahran neden Amerika. Uçar Lisanil Bakur Murat Karaylan dibi ki metü demi ku em devlet Türkiye tekhin asengiya tu çalaki vahçe nekin. Başe es kurbana çava hayran ve debi herdem em dukhinin çapemen yavanda ku iro se kes Jana Kırcıstan mırın şehit ketin 5 kes şun ve ebru dedin. Li eci dukhinin ve Kürt'deki debi minab dedim. Luani Rojda Rojava abicim agit şu Rojlat şehit ketin. Başe işi Kürt'i Rojlat o Rojava şu bu demokrasiye kasamun Luani şehit kevin şu mesele. Yani debi Halim Usuf yani Mehmet o agit li Rojava'ya Bakur yani li Başur şehit ketin başe işçi Kürdi Bakur ku devlet naxwazi velat naxwazi zaman tüne hamu iptal biye teniman bisechar belediye ku belediye ji xuyaya ku eveseri wan pır beşini ve go hinan de Amerika mede nasnamaya politikvani Kürt tüne hindi ben Kürt kökenli Türk politikacı hina x ku he kadeheye hina am daiki me seriki nikarın navi Kürdi zarok hoker az bu kadar nahad biram iro tışki pır green xwen ku evci plan saziye law ma adbi mesela CHP AKP MHP ku CHP xwe ve demi agalet demek ki herden bu aranın beder vere iro yasaya kararnameye derket şu sarayı şu ben köşka spiya Erdoğan genelga ku kesi ku de Çin yani Rojava'yı Türkiye metropolü Türkiye dixebitin ku cuda bitih bibin li xaniyên prefabrik li xaniyên betonarme o ku evlekarî o nizanim perverde vesaire hem bu vali de kontrovali de xwe bigînwan ev tê manaya ku ew Kürt şu tinebûn şu fekirî ji xwe diçin dopêr bexwe li Qiziltepe li Dêrikê bi pêncan kes jiyana xwe destan ew ê wek geto li gerek cihê Bakur bi cihê bikin ji xwe Kurdê Bakur hemû li xeta bahra bi cih bûnin mecburî işkan oturabî vana bikî sermaya û semyana tu karı bi dîtinê xwe bînice em carekî din bernamekî ser vê mijarê em ê çê bikin tamam ez dixwazim cenabê we peyva dawî gotina dawî divê Kurd wek her du çavê xwe li statuya başûr derkevin li statuya başûr Rojava ku xwe bigînin hev birayê biçûk û birayê mezin derkevin heta
her çar bira tebu Kafkasya her pênc bira dibê bi hawekî netewperwerî xwe bigîn hev netewperwerî jî hinek berova jî dikin ne mana ku vedgerîn Tirkî nijadperestî an jî Kurdçî bûne netewperwerî ez netewa xwe diparêzim heqê min e mafê min rewaye spas. Em spasiya cenabê te dikin kek rifat cenabê te jî kanî gotinê xwe dawiyê tiştê ku tecbîr kiriye tu jî bêje. Na xo tiştên ku kek Xalit got em hemî divê evkêdane yani hesab bikin pajek rojekî da hat vesekirin û bala kesî zî nekişand kesî nabêje çi bû rewşa pajakê çi bû hewqas di nav destê devletan di nav vê evkê ye em tiştên davî ku ez bibêjim em xwedî li hebûnên xwe derkevin hikûmeta Herêma a Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê gerek em lê xwedî derkevin û em rê nedin spekülasyona û aynê xesasiyet gerek di nav wan da zî bibe ew zî hin tiştan da gerek gav bavêjin û dest bi hin tişna bikin serkeftiniyên gelek baş hene û pêşiya me de zî ronahîkê gelek xweş heye gerek em xwe bigînin vaya ji bo vaya zê wezîfe dikeve ser milê me û ya Başûrî ya gelek spas. Gelek spas ez spasiya cenabê we dikim hûn bûn nîvanê me bi hev re sohbetekî xweş derbas kir bêhêvî û daxwaza ku vîzyona we hedefên we xwestekên we bicî were. Temaşevanê nêja me bi du mîvanê xwe re rojeva vê heftê nîrxand. Mîvanê me yek jê birêz Halit Temlî bû. Yê duyemîn jî birêz Rifat Sefalî bû cîgirê serokê giştiyê PWK bû. Dixwazim gotinê xwe taliyê wek her carî birin li xwe xwedî derkevin li zimanê xwe xwedî derkevin li welatê xwe xwedî derkevin û ji bîr nekin Kurdistan ji me hemûyan mezintir e û şev baş.